bûye. Em weke malbatê şehîda û beldatê wê îro em derketine ji meşekê li dar bixin ji bo heval bêrî şehîda Bêrîtan. Rastî jî şehîda Bêrîtan yanî mînaka ji me jinê Kurd re. Ew ê xwe ji dina re avêt û bû mînak ji jinê Kurd tevayî re îro em derketina meşekê ji bo navê. Bi şexsê heval Bêrîtan de cimîê şehîdê Tevgera Azadiyê em bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan tewînin. Rastî jî di şexsê heval Bêrîtan de îro bi hezara gerîlayê serê çiya di tola wê dihilênin û derbê giran li dijmin dixin bes ema Mixabin û secarî mixabin ku îro girêlayê serê çiya bi xazê fisfor û bi silahê ku muheremen duweliyen li dinyayê tevayî muhereme îro dijî girêla tê şixulandin û îro bi deha girêlayê me cesedê wa dihelihê li serê çiyayê Kurdistanê li serê çiyayê azad bi xazê kîmawî û dinya hemû dibîne bes kes dengê xwe nake got dibê hemberî kurda kes dengê xwe nake hemû dijminê hev in bes got dibê kurd hemû dibine yek bes em weke malbatê şehîda em du girêlayê xwe ne het girêla îro rûmeta dinyayê tevayî ye got îro girêla nebê her çar parçe nînin ber dinya baş zanibê îro girêla rûmeta kurd diparêzê rûmeta dinyayê tevayî diparêzê bi taybetî jin. Ganga min ji na tevayî re heye. Îro hemû xwe bikine şûna Bêrîtan de. Hemû xwe bikine şûna Arîn û Zîlan û Viyan û û cimîê şehîdê Kurd û Kurdistanê ê got xeta azadiyê te şehîd ketine îro gereke jin hemû xwe bikine şûna wa de û tola wa nakêhlên. Tola wa na ne bi sileh. Em derkevin em navê wa bêjin besa. Em derkevine kolana em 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 bidine xuyanîkirin ji dinyayê tevayî re. Ev bersiveke ji dijmin re. Dijminê me bere baş zanibê. Dinya tevayî dibînê, temaşe dikê li me bes eme kes dengê xwe nake. Îro serê çiyayê azad bi hezara girêlayê me şehîd dikevin bi xazê fisfor bes kes nabêje û kes dengê xwe nake. Hikûmeta Başûrê Kurdistanê bi xwe jî şirîk e di vî tiştî de. Gerek e ew jî rabê helwestê xwe bidê nîşandan. Îro xazê fisfor û xaza ku Muharremen Diweliyên îro di mentiqeyî ve tê derbaskirin. Îro girêla ku ne ji girêla ba başûr jî nebû û bakur jî nebû û rojhilat jî nebû û rojava jî nebû. Ber dinya tevayî zanibê. Îro girêlayê serê çiya bi xêra wanakî dinya tevayî xelkê kurd nas kirin. Dewletê Ewropî û dinyayê hemû bi xêra girêla hatine naskirin. Kurd bi xêra girêla hatine naskirin. Ku kurd ku girêla nebane kurd jî nebûn. Ber her kes zanibê îro em di şexsê heval Bêrîtan de em dîsa jî em em tevgera azadiyê em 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 bejna xwe li ber wa tewîn em bejna xwe li ber şehîdê gerîla tewîn ber şehîdê Kurd û Kurdistanê tewîn îro. Weke îro bîrayîna şehîda Bêrîtan a. Me ji xwe me çalakî dest pê kiriye em niha meşekê dest pê dikin. Di kesayeta Şehîda Bêrîtan em hemû şehîdê azadiyê ê Avaşîn, ê Metîna Zapê em hemû kabîr tînin, em dibêjin serê malbatê we sax bê, şehîd namirin. Di kesayeta Brîtana de heke Brîtan şehîd ket bi hezara Brîtan rabûna. Bi hezara leheng û qehremanê me rabûna û bi hezara berxwedaniya wan hene. Berxwedaniya wan kê berxwedaniyê ku dikin kes nikare weke wan bike. Îro em di kesayeta Brîtana de em hemû hemû malbatê şehîd e û em her kesî em sersaxiyê ji wan dixwazin. Hûn zanin ku îro êrîşê ku ev dewleta Tirkî faşistî îro ku ser çiyayê azad dike bi çekê kîmyawî weke ku em hemû zanin ev îro 19 rojê me ku em di va çalakiya de ne ji bo va êrîşê bi çekê kîmyawî kîmyasar re li gerîlayê serê çiya dixin. Dewleta Tirkî faşîst hilweşeha ye, feşiliye, bin ketiye ew nizane çawa bike îro bi çekê kîmyawî êrîşî me dike, êrîşî gerîla dike. Em va êrîşa bi tundî, bi tundî em şermezar dikin, şermezar dikin, em şermezar dikin. Em dibêjin weke dayikê şehîda, weke malbatê şehîda em ê li kolana bin, em ê li ser piya bin, em ê li berxwedaniya xwe xurt em ê. Em di şexsê Şehîd Bêrîtan de îro bîraniya Şehîda Hemka têne, ew şehîdê ku îro Êrîşê dewleta Tirk lê dikin, dermanê kîmayî ku îro dewletê dinyayê hemikî vê dermanî hezir dikin, bin çavê dewletê dinyayê hemikî di Amerîka de, Ferensa de û Rûsya de. Kes jî devê xwe navekê rastî em wa şermezar dikin. Îro ku wa dew exdar nedabane wana dewleta Tirk newêrîbû êrîşî hevalê me gerîla bikin, xortê me gerîla û keçikê me gerîla çiya de bikin. Rastî em dewletê dinya hemikî şermezar dikin û em dibêjin çi kesekê li kurdê dinyayê hebe, çi kesekê ku kurdekî dinyayê hemikî lazime rabe îro serhildana û berxwedaniyê bike dayikê şehîda û cayekê gerîla lazime em îro em rabin şev û rojê ser piya yek însan lazime cihê malê xwe de nerûnê heta vî şerî bisekinênê û va êrîşê dewleta Tirkiyê hovane ser miletê me Kurd weke dih me em bînin meselen li dijî weke gotî êrîş dîsa medeniya kiriye çend hevalê me jî şehîd xistine em vê rastî şermezar dikin û em dibêjin îro dê mafê însane ka mafê însane ti dewletê dinyayê mafê însana nîne mafê mafê heşa mafê heywana heye mafê însana cem Dewletê Amerîka û Ewropa nîne û ne ti dewletê navnetewî ku îro li hemberî vê çikeha disekinin yanî li ber çavê xwe digirin. Em dibêjin rastî em wan şermezar dikin û em dibêjin yanî eyb e ji we re. Dibê hûn mafê însan e mafê me jî em jî însan û em jî kurd in û em jî heqê me ser wer cihê erda me ye. Me êrîş ti dewletê tirka nekiriye. Tirk li ber xwe tê êrîşî me dike çi di bin navê emnaya emnaya welatê xwe de dike. Em vê dibînin derwa îro ne em derbasî hidûdê ne bi kerîn em derbasî hidûd be ji heqê wê difaa xwe bikin. Em jî kal vê dê em jî midefaa heqê xwe bikin. Em jî mêra dayî bikin. Em ne em nesekinî û em nasekinin jî. Bera nebêje tirkoy no em îro em kare miletê kurd nikarî miletê kurd bişkinê. Madam zaroka şehîda heye madam dayika gerêla heye em ti cara jî em çavê xwe li vê dijminî nagirin û em ti cara nasekin û her û her jî mê berxwedanî bikin heta nuqta talî û heta nuqta taliya dawî heyata me de hebe. Û bijî Serok Apo û bijî gerîla her bijî cayikê şehîda êgo êgo rabûne îro bi dil û mirad vê weke gotî vê hicme ha bisekinîn. Bijî Serok Apo.